شەوا ئینێ وەرە نکمن بەحەقێ هەردوو چاوێن خۆی درەشکە بەیەک ماچێ دلێ غەمگین تو خۆشکە ji dana te cihan mişt bûye îro li me carek bibarîne du peşke şeva înê were nikmin bi nazî şeva tarî li min carek du geşke bi tenha me di tarî de dinalim bi nazdarî li ser çavên me meşke nexweşim ez bi qîr û ah û derdim were xêrek bi vî kalê nexweşke ji lêvên sor bide dilgir şerabê ne carek lê bi çar û pênc û şeşke dilê xemgîn bike dilê du biskan di benda her du zülfên xwe keleşke serê seyda bike gorî û heyran bi heyrana xet û xalên hebeşke kevanê ebruwan bişkîne serdêm li ser xalan du şêbiskan xwe beşke minê xemgîn bike armanc û nîşan birîndarê du ebrûyên bi weşke te ez kuştim bi van nazdariyan bes dilê pir xem ji derdan bûye keşke me dil pingav ve kûr û bêperave ji ahîna du dêmên wek nivişke wekî rojê te ronî daye her der gelo seyda xwedî par û bi pişke bi te xweş tê ku ez her dem dinalim ji çavê min dibarin xûn û eşke cigerxwîn bû nema zanim çi bêjim dilê rindan wekû polaye hişke